Keça Kurd Sozan Hemîd danîştûya welatê Elmanyayê û qaremana wî welatî ye bi yariya kîkboksîngê li ser jiyê xwe û dîsan xwedana rêza di wê ye li ser astê cîhanê. Nûke 11 sal e û di jiyekê gelekê biçîk de dest bi yariya kîkboksîngê kiriye û berdewamî dayê. Nûke jî li Kurdistanê berheviyên xwe diket Bo qaremaniya cîhanê li welatê Îspanya. Birayê min çû kîkboksînê û paşîngê salekî ez jî gel hema Bexda me û ez paşîngê dilê min çû ez jî kîkboksînê gem û wextê emrê min 5 sal bû heta heftî sal ez çûma dev grûpa biçîka û şinîka ez çûma grûpa mazina û min kîkboksîn dirist dest pê kiriye. Ewlî heke ez çûme labê min vê dibime ewlîka û heke ez mezin bûm min vê carekî bo Kurdistanê labê bikem. Vêrê ez tedrîbe dikem da ez bîçek wezne min bête xwarê çunkî belkî heke ez vêrê me wezne min bêtir bîtin ez vê wezne xwe bînime xwarê û ez xwe hazir dikem bo labê û kak Salix min tedrîb diketin. Rahênerê Yana Duhok nûke serperiştiya wê diket ji bo berheviyan û astê wê bi başî dihelsengînît. Eva muddekê hatiye def me teqrîben du temîn sê minê daynê mistewayê baş e bes piçekê li def me ya sist e ez wek wisa xwe dev xwe danim henî heke muddekê dî mînît îşila dê gelek law çêbît xas ev bo bitola eva heyva heşt eva bitola aleme eva li Spanya îşila em ê berheviya dikeyn û xwe piçekê wê diwasînî ku pitir pişêt îşila netîca vê neqlê ya yekê derkevît. Gelek Kurdên ji derveyî Kurdistanê dijîn di biwarê werzişî de bûyne qehreman li ser astê welat û kêşwer û cîhanê jî û Sozan jî yek ji wana ye. Sozan Kurd e lê ew bo yaneka Almanî yariyê diket. Xwe ew çi encam jî bi dest xwe ve bînîtin, hêviya dumahîkê her ew e rojekê bo hilbijartiyê Kurdistanê yariyê biket. Nêçîrvan Husên Rûdaw, Duhok.